Merhaba xwişk û birayên hêja û delal gelê me yê Kurd. Tiştekî baş e ku em hevde binasin, gund û bajarê xwe bi hev naskirin bidin, welatê xwe, welatê şîrîn. Em niha ser gundê Keferdela Jêrîn li derdora bajarê Efrînê 13 kîlometr rojavayê bajar dikeve. Gundê Keferdela Jêrîn cihê wê deşt e, hemû dar û ber lê hene. Derdora wê zeviyên genim, ceh, nîsk, nok û yê bêtir darên zeytûnê û rez û gûz û mêweyên tirî, reş û spî. Gundê Keferdela Jêrîn navdar e bi darên tuyê tuyên spî û yên reş. Cihê wê deşt e, perçak ji deşta Cûmê ye. Nişteciyê wê 1150 kes bûn berî a dagirkeriya werê ser me. Lê niha gelek belav bûn, ji gundê xwe derketin, çi li Ewropa, çi li Helebê, çi li Tirkiyê, çi li Amerîka, li hemû dinyayê belav bûn. Xwedê ji nava dest û dilê me bi hev gîne. Li ser gundê xwe, li bajarê xwe em hev bibînin, ser erdê xwe. Keferdala Jêrîn derdora 80 malî wan heye û gelek xwendevan lê hene, çi ji evokata, çi ji şehadet camî yên toxter, belkî 18 toxter lê hene, evokat pênc şeş hene, yên dermanxane xwendîne hene. Gelê wê gelek miletekî ji aştiyê hez dike, aram e, ji hev hez dikin, ji miletê xwe, ji welatê xwe yekbûn nav de heye, kêfxweş û şahî bi hev re dijîn. Gava dagirker yên Tirkî hatin dagir kirin bajar û gundê Efrînê, her gundekî para xwe bir ji dagirkeran. Lê gundê Keferdelê bi kêmanî hatin ketinê ji wan dagirkeran. 10 mal yê wan in û dûr 70 mal yê xwediyê gund in. Silav û rêzê gundê Keferdelê ji hemû gund û bajar welatê xwe re hene. Rojava, Başûr, Bakur, Rojhilat. Em hemû azadiyê dixwazin, em hemû hezkirinê dixwazin, em hemû serfiraziyê dixwazin. Bijî, bijî gundê me, bijî welatê me, bijî miletê me. Silav û rêzê me gelek ji we re hene.